Çarşema serê Nîsanê ango çarşema sor a Êzidiyan cara yekê ku li gundê Birçîya Êzidiyan a Wêran şêrê hate pîrozkirin. Li vî gundê niha 12 malên Êzidiyan mane. Piraniya ciwanê wan salên heşteyê de koçê Ewropayê kirine. Yekîtiya Maseka li gund mala şînê û navenda çandê vekir û yekem car çarşema sor li vê dere hate pîrozkirin. Dayika gund Ela Mehdo me bi qewlo duayan pêşwazî kir. Tavsiye meleke me gotî. Ez ê nejinêrim û ez ê nejimêve. Ez ê ber perwara Xwedê me. Mere ez ê kinê bar bike jîr wê ve. Hera tavsiye me gelî ez diya. Ev îro rojek û xweş e û îro ve roja me eydiya me. Mencehê dema zarok bêye bi malbatê koçê Almanyayê kirine. Lê ji bo pîrozkirina çarşema sor bi zarokê xwe re bi taybet hatiye gundê Babûkalê xwe. Xweş în heyecan yani hîn nû em va mal ava kirî û ji ber wî wî me cara ewil yani li welêt em pîroz dikin tiştekî xweş yani. û berî çel û sê sala me gund berda besîro em dîstên sera xwe ava xwe dîsatên nav milletê xwe nav însanê xwe. Berat û xirqe tebarek sembolên pîrozkirina cejna êzdiyatiyê ye. Pîr Şükrî li Almanyayê de jî lê taybet ji bo rêvebirina ayîna cejnê hatiye vî gundê. û em ê vê îdê bi dil û can li gelê xwe yî arî, li gelê xwe yî Kurd, li gelê xwe yî êzdî em bi dil û can em li teva pîroz dikin. Ev şaredarên Mêrdînê Ahmet Türk û Devrin Demîr diger parlamentera Mêrdînê Saliha Aydeniz beşdarê şahiya cejna Êzidiyan bûn. Ahmet Türk got destê gelek Mislimanan ketiye xwîna Êzidiyan û helaliyê xwest. Her wisa bang li êzdiyên li Ewropayê kir ku ji bo zîndikirina çand û ola xwe vegerin ser xaka Babûkalê. Xecican Fatî, Dengê Amerîka, gundê Bircî li Wêran şehra Rihayê.